Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Qaşo rojlata navîn wê biguherîne cehennemê. Trumpê sapıq êko ji rê derketiye wê di bîstê meha çileyê de dest bi wezîfeya xwe ya nû bike. Beriya destpêkirina wezîfeya xwe got, ger êsîrên Siyonîst serbest nêberdan, di serî de Xeze û rojlata navîn wê biguherîne cehennemê. Baş e, gelo wê biguherîne. Helbet wê biguherîne. Ma hûn dibêjin wê ji Xwedê bitirse. Ji xwe ji qadroya ku pêk aniye her tiştê fehm kirin. Felaketa ji vê yekê wê de tir ew e ku kuşînerê Yehûdiyê û zavayê Trumpê wek serokê paş perdê tê binavkirin. Wê hemû karên îdarî ya Amerîkayê têxîne bin destê xwe. Yanî qadroyên îdareya nû ya Amerîkayê bi destê Yehûdiyan wê bêçêkirin û amade kirin. Ger Netanyahu ev qadroya nû amade bikirana, wê felaket ew xwaz dijwartir pêk nehatana. Tiştê herî balkêş ew e ku Trump ev beyanata xwe di malixaneya xwe de bi jina Netanyahu re li ber qemerayan da û got, ger heta bîstê meha çile êsîrên İsraîlê serbest nêberdan wê rojhilata navîn biguherîne cehennemê. Belê, aniha li ser vê yekê şîrovetê kirin. Trump çima bi Netanyahu re ev beyan neda, lê bi jina Netanyahu re ev beyanat daye. Tê îfade kirin ger Netanyahu biçana Amerîkayê mecbûrî berê biçana welatekî Ewropayê paşê biçana Amerîkayê. Lê ev yek nekir. Lewra ji tirsa girtinê ev yek nekir. Tê fehm kirin ku vê rewşa neçûna Netanyahu Trump zêdetir har û hov kiriye. Hiş û aqilê meriv disekinîne. Bi piranî zarok û pîrek herî kêm 5,000 însan bi xwînxwarî hatin qetil kirin. Zêdey 150,000 însan birîndar bûn. Bajar wêran kirin, guherandin xirabeyan. Zêdey 2 milyon însan ji ber birçîbûnê û nexweşiyan bi mirinê re rûbirû mane. Di gel vê yekê rabû û dibêje li hember 105 êsîrên Siyonîst wê herêma rojhilata navîn biguherîne cehennemê. Gelo ji bo Xezeyê ji vê cehennemê wê de tir cehennemek heye. Tiştên ku ji destê Siyonîstan tê û nekirine mane, ma hûn dibêjin rejîma Siyonîst ji merhemeta xwe tiştên mane nake. Ka carekê bifikirin, Trump ji Netanyahuyê qatil dijwartir fermanê dide. Di serî de Xeze û Mislimanên herêma rojhilata navîn wek heşere yanî kêzik û biûkê dibîne. Di tarîx û dîrokê de gelek zalim û zordest hatin, gelo zalim û zordestekî bi vî rengî hatiye dîtin yan na. Em ji dil û êqîn îman dikin ku li hember hemû van planan, planên Rebbê alemê jî heye, ew bi her tiştî dizane, bi silav û duayan.